Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana hinek felaket hene li dinyayê pir zehmet in. Gava ku tê serê însana însan zane ku çi dikişîne. Yek ji wan felaketa jî deprem e. Xwedê nêne serê ti kesî. Îca li Tirkiyê li çend wîlayeta şeşê mehê de deprem çêbû. Em jî çûn Adiyamanê nava çadira em geriyan me bi wan re xeber da. Meriv dike nake hinek tişt ji bîra meriv dernayên. Di hepse ev tişta ez bêjim. Mesela em çûn binê çadirkî pîrek dibê zilamê min miriye, kurê min miriye, qîza min miriye. Destê xwe daye ber stiyê xwe û bî şeklî sekiniye. Dibê ez heme û Rebbê min heye mesele anî. Cikî dinê pîrekî me pirsî, pîrek dibê wele zilamê min, pîrek dibê wele zilamê min ya talax bû li malê û ez jî diçûm malê xelkê paqijiyê dikir, paqijiya merdîwanê wan min dikir. Min xaniyê wan paqij dikir. Bi wî halî me qiridî send ji xwe re me xanîkî hema ku navî xanî be axir li mihela feqîre me ji xwe re kirî pênc sal bi teqsîta hê du sal û nîv teqsîtî mabûn xanî xera bû. Zilamkî dinê got wî jî got bavê min nexweş e. Ku deprem ku çêbû nese em tev xelas bûn. Bavê min baliyê makînayê ya talaxê. Ku me bavê min li virê bir xestexanê li Adiyamanê qebûl nekirin gotin nexweş pirin. Min bavê xwe lê xist bir Mêrdînê min xist huzûreviyê ku her ro telefon dike dibê law tu çima nayê min nabî. Ez jî got li virê di çadirê de me em çend heb çadirkî dane ka ez ê bavê xwe bînim çawa têxim vê çadirê ka. Ancax heta ku Xwedê çarekî çêke, ez xaniyekî cîkî bigirim, mêrik berber bi ku berber dikaniya min ji nayê ji xulandinê ji xwe xerabiye çi ye? Xwedê li halê me were rehmê ku ber min ji xwe jî nakim ez ber bavê xwe dikevim wê di wir de çawa îdare bike. Îca en tiştê ku ez di binê etkiya wî de mam ez qet ji bîr nakim. Yekî re me xeber da, mêrik got ez mielim im, pîreka min jî mielim e. Got me got wela ji xwe em ê li Adiyamanê bin, em ji Adiyamanê naçin cîkî din ê, em ji xwe re xanîkî pir xweşik bikirin. Got me xanîkî sîte, me yekî pir xweşik kirî pênc ode. Got me ji xwe re bi dilê xwe jî tije eşya kir. Tabî bi çend salan mesela. Me ji xwe re erebekî jî kirî, yeka luks û got di yek deqekî de tev çû. Neyse me bi zorê got canê xwe herdu sepiyê xwe xelas kir, em derketin tev çû. Em ana binê çadira dane, ez zanim wî dî ku ev depirim hatiye tişkî me name qediye, xanima min jî zane. Feqet zarok dibên baba em herin malê êndî bes e binê çadira nexweş e. Em ê ji van zarokan re bêjin çi? Îca Xwedayê Teala yardimciyê depremzeda be, Xweda Teala alîkarê wan be, Xweda Teala cakanê li ti cîkî deprema nîşî me nede. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetê Xweda bin.